Dewleta Tirk ya dagirker îro careke din bi hovane biriya balafirên xwe yên şer nobedarên li bendava Tişrînê bombebaran kirin. Ji çaxa ku xelk li ser bendava Tişrînê dixwaze nobetê bigire ev zêdeyî sê caran e ku dewleta Tirkê biriya balafirên xwe wî Gelê li wê derê ku di nava nobetê de ye bombebaran dike îro di encama bombebarana ku pêk hatî de yek şehîd her wiha deh birîndar ku di nava wan de sê rojnamevan in yek ji wan jî nûçegihana me Leyla Ebdî her wekî rojnamevan Hêvî de hebûn û Dijwar Elî Şêr in. Di heman çarçoveyê de duh dewleta Tirk ya dagirker dîsa konvoya gel li wê derê bombebaran kir li wê derê dîsa Sê şehîd bûn û her wiha gelek birîndar bûn. Derdora bendava Tişrîn bi awayekî dijwar bombebaran dibe. Ev dîmenên rasterast in. Niha di van kêliyan de balafirên şer bi dijwarî derdora bendava Tişrîn bombebaran dike. Ji vê sibê de balafirên şer nehatine rawestandin. Ev dîmenên rasterast in. Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Xezzeyê! Bijî berxwedana Xezzeyê! Min baş e bendava Tişrînê cî sivîlan xist. Heval cardin heval cardin cî sivîlan xist. Heval sivîlan da Birîndara dibînin ne? Hema dewleta Tirk bê mirov êrişî cî sivîla kir. Heval wekî dibînin ne? Heval dewleta Tirk, heval birîndar jî hene. Heval dewleta Tirk cardin li me da. Heval hûn dibînin ne? Nav millet xist. Ana. Nobet didin carekê lê ev karwan hatine destgirtin û carekê din di nava sivîlên ku di bendavê de cihê xwe digirin ev bûye roja yekemî ye ku li vê dê nobet digire ew karwanê ku derbas bû carekê lê ev konvoya hate hedefgirtin. Carekî din dewleta Tirk a dagirker Erebeyên sivîla ê ku li ser serê bendava Tişrînê hedef girt û bombebaran kir. Di encama vî bombebaranê wek hûn dibînin keliyên yekemîn a encama bombebarana dewleta Tirk. Dîmenên rasterast, dîmenên rasterast ji bendava Tişrînê.